Niha kekê Nûredîn ber bi jor ve dihat em rastî hev hatin. Got ez şivan im. Me jî got yaw di dinyayê de toriyê bê rez û şivanê bê pez dima dibe. Wî jî got çawa pezê min tune? Milê me girt û me anî nava pez. Niha em nava pez in. Erê. Belê rast e eynî wisa em nava pez in û em ê ana çi bikin em ê li nav pez bigerin. Em ê piştî dawiya ku qediya nav pez û naskirina pez em ê îca herhalde stranekî ji bona Camê re dixwazin îstegê wan hene, em ê ji wan re stranekî bêjin. Eleyî te ev kar te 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 îmana vî karî sist kir. Niha te got em ê li nav pez bigerin. Ê de ka em bigerin tê çi ji me re bibêjî? Em ê çi ji wan re bêjin? Mesela ev mêşina me, mêşina Kelî Tele em jê re dibêjin. Çi ye mêşina çi? Mêşina Kelî Tele. Te hema rengê wê rengê wê em ê ji wan re bêjin. Mêşina Kelî Tele ev Xwedê hizke Nesîbê wê zêde ye, îsal du cara ji me re zaye. Delalê min vay delal, delalê min vay delal, vay delal, vay delayî û ez nemînim, û ez nemînim, ez nemînim derwêşa berxola vay.